Ew grûbî ku dihatin vê derkê kar dikiribûn ew grûbî ê Ustralî bû. Profesor navê xwe Gibbons di sala 1988 de dest pê kiribû. Berê wê hingê zemana Fransê li vê derkê mabû. Hatin vir kolandibûn yanî gir xwe sê qat bû. Ew qatî jûrê Fransî hatin tê de kar kiribûn û çi tiştine em bîn ê kevnarin ê heykelên ê hanî dewlemend bi xwe re biribûn methefî Louvre ya Fransayê. Dîrokî vî vî giriye em bîn tê naskirin Tel Bersîbe paytexta ya memleketa împeratoriya Aramî. Dîrokî dema berê zayînê 700 heta 300 berê zayînê. Ev dema ku memleketa ya aramî li vê derkê cî bûne. Dure em behsa ew ew grûbî hatinî vê derkê dikulandin. Debara kar dike. Min vana re kar dike. Debara kar dike tu dihat rojane vir. Erê. Her sal dihatin du meh. Her sal. Her sal, her sal. Her sal çend sal hatin? Tu dibî ji 1988 da hetanî 2008 Tiştên dîrokî jî kar ku dere. Tiştine hene jî ê ê ê methefê Helebê cenahekî tamamî ê ê girî sor e ya Helebê. Di di kevirî hanî ew şêr ew mezin. Dema tu derbas bî du şêr hene. He du şêr hene. Pêşî methefê mozxaneya ê Helebê. Erê. Na tenê em bêjin aramî derketin de em bêjin kes mesela em bêjin hûriya bedê hûrî gelekî kem bû. Erê rast e hûrî hûrî heye ev coğrafî vir zaten ê ê ê ê Rojava ye. Yani ê ê Mezopotamya bîlad mabeyni nehrîn. De împaratorî ya Asurî jî hebû berê aramî. Û û aramî jî cî xwe vir cî xwe cî kiribû çikî vir ciyakî stratejî ye. Ev cî cî em bin riya El Herîr ticara ticarî ya bazirganî. Di vir re derbas dibûn. Ji Urfa heya Helebê. Ji Urfa heta Helebê. Yani zaten ji Helebê devam dike heta Şam, heta Filistîn, heta Hicaz, heta Misir. Yani berî kevir vir bû wan kevir Na na ew kevra ew ew qesra. Ew qesra e. Ew qesra ew qatî diya te hesîb. Qatî jûrê Zaten Fransî hatin kolandin çi tê de dîtibûn xwe re birûbine Methefî Louvre Fransayê. Ê ha ê vê demê talî wê ha ew grûbî wê ê ê em bîn ê navnetewî hatibûne ya Australî ne ya Holandî ne ya Almanî ne ya Fransî ne Amerîka teve grûbekî ew jî bona re dihat. Erê. Her sal dihatin du du heyv du heyv nîv vir kar dikiribûn. Em ne tenê me ez tav jî miletî gund jî hebûn. Yani e min ez wek turcman bûm. Bona re yani em zimanî İngilîzî min e min min e wergerkirinê min bona re kar dikir. Û him jî ji milî xandinê yani ewî ewî min heye ji milî arkeolojiye yani ya asar û metahaf.